Alîkarê Serokê Huda Parê û Parlamenterê Mêrsînê Farûk Dînç Şêx Seîd û hevalên wî bi bîr anî, daxwaz kir ku dewlet ji ber bidarvekirina wan lêborînê bixwaze, cihê gorên wan jî eşkere bike ka li ku hatine veşartin. Farûk Dînç doh li Parlamentoya Tirkiyê di derbarê Şêx Seîd û rêhevalên wî de axivî. Parlamenterê Huda Parê yê Mêrsînê Dînç daxwaza eşkerekirina cihê gorên Şêx Seîdê Pîran û rêhevalên wî kir, got, Rêzdar Şêx Seîd alimekî mezin yê Îslamê, rêberekî jêhatî û rêberekî girîng e ku ji bo bawerî, nasname û nirxên gelê xwe têkoşaye. Dînç dibêje, divê dawî li polîtîkaya bêbextî û reşkirinê ya li hemberî Şêx Seîd û rêhevalên wî jî were. Şêx Seîd Efendî büyük bir İslam alimi. Rêzdar Şêx Seîd alimekî mezin ê Îslamê, rehberekî jêhatî û rêberekî girîng e ku ji bo bawerî, nasname û nirxên gelê xwe tekoşîn kiriye. Şêx Seîdê ku bi bandora kevneşopiya menewî ya Mewlana Xalidê Şehrezorî perwerde bûye, li dijî zilm û neheqiyê rawestiyaye û li dijî dagirkeriya Rûsan tekoşîn kiriye. Şêx Seîd û rêhevalên wî yên ku ji aliyê Dadgeha Îstiklalê ve hatin bi dar vekirin, tevî derbasbûna salên dirêj di bîra gel de dijîn. Divê polîtîkayên bêbextî û reşkirinê yên li dijî Şêx Seîd û rêhevalên wî werin bi dawîkirin. Ji bo mexdûriyetên ku çêbûn, lêborîn were xwestin û cihên gorên wan werin eşkerekirin. Ev pêngavên ku dê bêne avêtin dê sûdê bigihînin bihêzkirina biratiya Kurd û Tirkan. Ez di salvegera şehîdbûna wan de Rêzdar Şêx Seîd, Şêx Ebdulahê Melekanî, Şêx Şerîfê Paloyî, Salih Begê Hênî, Rêzdar Seyîd Ebdulqadir û hemû hevalên wan bi rehmet û mînnet bi bîr tînim. Arkadaşlarını rahmetle minnetle.